Li paytextê Tirkiye Enqereyê bi bejdariya beşek komele û rêxistinan bi navê hevdîtinê naştiyê bernameyek hate encamdan. Di bernameyê de bi berfirehî behsa rewşa Tirkiye û proseya aştiyê hate kirin. Li ser navê Kurdan jî endamekî malbatên Roboskiyê, nûnerekî êzidiyan û dayîkên aştiyê jî amade bûn. Sernavê ji bo êzdiya jî gazî mikirin. Ez ê jî di vê bernameyê de behsa fermanê ser êzdiya bikim, koçberîna êzdiya bikim. Hûn jî baş zanin ku êzdî niha sedî heştê pênc nodê wana ser axa xwe najîn. Hinek gund êdî bê êzdî ne. Yani viku vala ne mîna gundekî Batmanê hebû Çinêrê apê pîrhemê hebû, pîrhemê ku mir ew jiyana gund jî mir. Ji ber ku pîrhemê bi tenê dijiya, xwedê gund bû û mirina wî re jî gund viku vala ma. Civîna me ji vî civînê em tişkî baş derxin. Em dayîkê aşitî olarak zaten sernavê dayîkê aşitî hatime. Yani bira va civîna me bira li boşê nere. Em barişê dixwazin, em aşitiyê dixwazin, em herbê naxwazin. Mesela divê ki silah dayının. Tamam silah dayını tek taraflı nave. Di bernameyê hevdîtinê naştiyê de cihekî taybet jî ji bo mijara koçberiyê û her wiha gundên Kurdan yên hatine valakirin jî hate veqetandin. Hevserokê komeleya koç û koçberiyê ya Mezopotamyayê jî eşkere kir ku heta niha tenê derdorastî ji sedî ya gundên Kurdan hatine avakirin. Hezar û nehsed û nota de duan sala de wekî hûn jî zanin bi hezaran gundê me vala bû, bi dara zorê vala bû. Bi milyona însanê me koçber bûn. Ji ber ku van însanê me cardin vegerin gundê xwe astengiyê kulber vegera gunda çi hene em ê wiya bînin ziman. Di bernameyê de daxwaz û bang li dewlet û PKK jî hate kirin ku rewşa aram û hevlê naştiyê bêne parastin û bingeha yasayî ya proseyê jî bê temam kirin. Proseya aştiyê li aliyekî ji bo partiyên siyasî wa tediqada siyasî de babetê gotûbêjan e lê li aliyê din jî beşên cuda cudayên civakê li ser proseyê li ser derfeta aştiyê civîl sempozyum û semînerên berfireh encam didin. Şevket Erkî, Rûda, Ankara.